Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana em nava meheke bi xêr de ne. Di meha Remezanê de însan ji xwe re îbadet dike, zikir dike, Quranê dixwîne, zekata xwe dide, fitrê xwe dide. Remezan meheke wilo ye, ewelê wê rehmet e, nîvê wê mexfîret e û dawiya wê jî azadkirina ji agirê cehnemê ye. Vêca gelek ji me dipirsin, dibê Seyda em dixwazin fitrê xwe bidin, ka vîdeoyekê di heqê fitra de jî bikişêne, di vê vîdeoya xwe de em ê behsa fitra kin. Însanekî ku fitra xwe bidê gereke sê tişt tê de hebin. Yek jê gereke misilman bê. Ev fitre li kê ferz in? Li însanê misliman ferz in. Yekî file bê, yekî cihû bê, yekî ne misilman bê fitre jê re ne lazim e. Ema wextê însanek misilman bê û bigihê meha Remezanê gereke çi bike? Gereke fitra xwe bidê. Ya diduwa gereke bigihê êvara eydê mexrebê. Mesela însanek di serê Remezanê de, di nîvê Remezanê de, di dawiya Remezanê de rehmet bike, fitre jê re ne lazim e. Ema wextê ku bigihê li mêja mexrebê, êvara eydê bigihê li mêja mexrebê, gereke ew însan fitra xwe bide. Yanî êvara eydê esrê jî rehmet bike, fitre jê re ne lazim e. Ema mesela em bêjin wextê êvara eydê beriya mexrebê zarokek were dinyayê gereke tu fitra wê bidê. Ema wextê ku piştî mexrebê were dinyayê wî çaxî ne lazim e tu fitra wê bidê. Ji ji ber wilo şertê di dua jî gereke yek bigihê êvara eydê mexrebê. Wextê ku digihayî li mêja mexrebê mexrebê azan da wî çaxî fitre li te ferz dibê. Ya siya jî gereka êvara eydê piştî mexrebê heta roja eydê mexrebê qûtê te hebê. Xwarina ku dikaribê têra te û zarokê te bike di mala te de hebê, wî çaxî tê çikê tê fitrê dê, fitre jî li te ferz dibê. Însanê misilman çima fitrê didê? Îbnû Ebbas dibê wextê însan fitrê didê di meha Remezanê de tedî xeta jekî çêdibin, guneh jekî çêdibin, xeletî çêdibin. Ê wextê ku di meha Remezanê de xeta ji te çêbibin, xêra te jî kêm dibê. Ji Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem ev fitre li me ferz kirine, wextê em fitra xwe didin, ew fitre dibe sebebê wê kêmasiya Remezana me, wêna çi dike, wêna qepat dike, wêna yox dike. Ew kêmasiyê ku di Remezanê de ji me çêbûne, ew fitre dibine kefaret. Jûlo alimek heye navî wî Wekî e, dibê çawa wextê ku yek li mêjê de şaş dikê, yek diçê secda sehwê, dibê di rojiyê de jî însan xeta dikê, yanlişiya dikê, nebaşiya dikê, xeberê xelet ji devî derdikevin, dibê wextê ew însan fitra xwe didê, ew fitre wa kêmasiya yox dikê, qepat dikê. Demekî fitre çi ne? Fitre ew kêmasiyê, ew qulê ku dîwarê me de vebûne, wa qula çi dike? Qepat dike. Ji însanê misilman gereke çi bike? Wê fitra xwe gereke bide. Ji însanê misilman wê fitra xwe kengî heta kengî wê dê? Heta li mêja eydê. Beriya ku li mêja eydê bike gereke fitra xwe dabê. Wextê bihêlê piştî li mêja eydê mekruh e. Heta mexrebê jî roja eydê karê bidê, ema wextê piştî mexrebê bidê dikevê qezayê de. Vêca gereke însanê misilman fitra xwe beriya li mêja eydê bidê, da xêra xwe yî mezin qizinç bike. Hem wê ferzê ser xwe rake û hem jî nehêlê qezayê. Vêca em ê vê fitrê çawa din? Însanekî ku ji mezhebê Şafiî bê, gereke çi bike? Gereke qûtê ku jê dixwê ji wêna fitra xwe bide. Sehabî keya Ebû Seîd el-Xudrî razîbûna Xwedê lê bê, dibê zemanê pêxemberê me de dibê sehabîya bê çi qûtê wa bana ji wêna fitra xwe didan. Wextê genimê wa hebana ji genim didan. Wextê genim nebana ji ce didan. Wextê ceyê wa tinebana ji xurma didan. Wextê ku xurmê wa tinebana ji mastê ziwakirî te dî dibê suzme suzme yoxurt. Ji wî mastî didan, wextê ew jî tinebana ji mewîja didan. Demek kî qûtê însan çi bê, gereke fitra xwe jî ji wê bidê. Ji mezhebê Şafiî dibê qûtê te çi ye? Qûtê te mesela nanê genimî ye. Demek kî gereke tu fitra xwe ji genim bidê. Pekî tê çiqa genim dê? Dîsa Ebû Seîd El-Xudrî dibê gereke tu saekê bidê. Saek li gorî me çar kulm in. Însanekî ku destê wî normal, mesela ne mezin bê ne piçûçik bê, dibê çar kulm in. Alima gotiye ew çar kulm du kîlo û 400 gram dike. Yanî du kîlo û nîv. Însanekî ku fitra xwe bide li gorî mezhebê Şafiî wê du kîlo nîv genim dê. Îje malum e yanî yek bêje bê wela ez genim nadim, ez ê pera dim, li gorî mezhebê Şafiî çênabê. Çima? Îmamê Şafiî dibêje dibê di zemanê pêxember de genim jî hebû, ce jî hebû, mastê ziwa jî hebû û mewî jî hebûn û pere jî hebûn. Ê dibê ne pêxember û ne sehabiya pere nedane, ema çi dane genim dane, ce dane, mewîj dane, em bêjin ev tiştê dî dane, gotiye ji bo ku pêxember û sehabiya nedaye, naxwe gereke însanekî misilman çi bike, gereke fitrê xwe ji genim bide. Lê belê însanek wextê bêje bê wela seyda yanî ciyê ku mehela ez tê de me, bajarê ku ez tê de me, feqîrê ku ez genim bidime wa tune ne. Ez ê çim genim ji ku ênim, ez ê çawa dim û ê ku ez bidime wa jî aş nîne, tiştek nîne, milîşkê wa nînin, wê çikine ji wî genimî. Ez dixwazim pera bidim, ê li gorî me em ehlî sunnet wel cemaet in. Em çar mezheba qebûl dikin, mezhebê Şafiî, Henîfî, Malikî, Henbelî. Em her çar mezheba jî qebûl dikin. Wextê ku bêje bê wela ez dixwazim bê ji feqîra re çi feydelî ye, ez wê bidim. Ê vêga jî mesela ji feqîra re çi feydelî ye, pere feydelî ne. Wextê ez pera bidim, karê ji xwe re bidê bi şekrê eydê, karê ji xwe re bidê bi rûn, karê ji xwe re bidê bi şekir, karê ji xwe re bidê bi xwarinê, ez dixwazim ez pera bidim. Li gorî mezhebê Henîfî jî îsal fitre 130 milyon e. Yanî însanek wextê ku bezê fitra xwe dim, gereke 130 milyonî bidê. Gelek însan hene dibê ez ê genimê xwe du kîlo nîva hesêb bikim, em bêjin 50 milyon dike, 30 milyon dike, 40 milyon dike, dibê ez ê peretî dim. Wilo çê nabê. Çunku li gorî Şafiiya pere çê nabin. Li gorî Henîfiya jî hesab kirine, alimê wê hesab kirine, gotine gereke îsal win 130 milyonî win fitra xwe bidin. Ev ya kêm e. Fitre çi ye? Fitre ew e ku însan yanî serê xwe, fitra serê xwe didê. Te dibê fitra serê min ya bedena xwe didê. Însanek gereke bê çiqa qîmet didê xwe, fitra xwe esinde hew qasî bidê. Te dî hinek hene gomlekê milyarekê jî xwe dikin, hinek gomlekê 500 li xwe dikin, hinek gomlekê bi 100 milyonî li xwe dikin. Wextê ku tu feqîr bê, en minimum yanî en ya kêm 130 milyon e. Ama wextê halê te xweş bê, dikarê 200 jî bidê, 300 jî bidê, 500 jî bidê, milyarekê jî bidê. Yanî gereke yek bexîltiyê neke, temayiyê neke. Pêxemberê me sallallahu aleyhi ve sellem hewqasî comerd bû, ama got kete meha Remezanê comerdiya xwe zêdetir dikir. Ev meh meha efûkirinê ye. Ev meh meha ku yek xwe ji lîsta cehnemê derxê, xwe bixe lîsta cennetê de. Çunku di vê mehê de şeytan girêdayî ne, deriyê cennetê vekirî ne, deriyê cehenemê girtî ne. Wextê însan di vê mehê de nikaribe xwe bixe cennetê de, wê kengî xwe xê cennetê de? Bêje însanê misilman gereke temayiyê di fitrê de neke, liya belaş negerê, liya erzan negerê, nebê wela ma ez 50 milyonî bidim çênabe, ma ez 70 milyonî bidim çênabe, em meyzênin ê ku telefonî me dikin, hemel fetwa digerin ku perê xwe kêm bikin. Halbûkî vêga en tiştê erzan 10 milyon e 20 milyon e. Ji ber wilo însanê misilman gereke di îbadetê Xwedê de temayiyê neke. Ê pekî em ê vê fitrê kengî din, em ê hêline êvara eydê. İbn Umer razîbûna Xwedê lê bê, dibe sehabiya berî eydê bi sê çar roja, du roja, sê roja didan. Mezhebê Şafiî jî, mezhebê Henîfî jî dibe dikarê serê Ramazanê de jî fitra xwe bide, nîvê wê de jî dikarê bide, sona wê de jî dikarê bide. Yanî ku hema Ramazan dest pê kir, ji xwe vêga dest pê kiriye, dikarê vêga çi bike? Fitra xwe bide feqîra, bide însanê muhtac, belkî ew însan wê fitrê ji xwe re bixine erzaq û mesela di Ramazanê de di fitarê de ji xwe re bixwin. Yanî yek vêga beriya wî wextî bide belkî çêtir bê. Pekî em ê fitra kê din? Yanî fitra em ê ya xwe tenê din ya zarokê xwe mê din em nadin. Însanekî ku bav bê wê çikê wê fitra xwe dê. Wextê ku pîreka wî hebê wê fitra pîreka xwe jî dê. Wextê zarokê wî hûr hebin wê fitra zarokê xwe jî dê. Wextê keçikê wî mezin jî bin, aqil û balix jî bin, yanî 15 sal jî kiribin, heta ew keçik ji balê herê, ba vê çikê wê fitra wê keçê dê. Û kurê wî jî wextê ku hê aqil û balix nebûbin, hê biçûçik bin, wê fitra wa dê, lê belê wextê ku bûne 15 salî bi aqil û balix bûn, bav wê wekaletê ji wastênê. Wê bê kurê min min bixe wekîlê xwe, ez ê fitra te dim, veya wê kur jî bê erê ya bo min te kire wekîl, ya bo tu wekîlê min got fitran bidê, wextê kurêkî jekî cê bê û maleke wî dî hebê, ne lazim e tu fitra wî bidê. Ema got tu bixwazê fitra wî bidê, gereke tu jê müsaadê bixwazê. Gereke tu bêjê bê kurê min wekaletê bide min, ez ê fitra te dim, kur jî beya bo min te kire wekîl, got fitra minî meha Ramazanê bidê. Wî çaxî bav karê fitra kurê xwe mezin jî bidê, lê belê wextê ku iznê jê nexwazê û fitra wî bidê, ew dibe sedeqa. Ew fitra çê nabê, ji wî însanî re dibe xêr, gereke ew kur çi bike, careke dî fitra xwe bidê. Wextê ku zarokayekî engelî bê, welew mezin jî bê û kurik jî bê, lazim e gereke tu fitra wî bidê. Çunku wextê ku nikaribe bişuxulê, engela wî hebê, wî çaxî fitra wî jî divegerê ser te. Û wextê diya te û bavê te jî li ba te bin û îmkana ku fitra xwe bidin tune bê, gereke tu fitra diya xwe û bavê xwe jî bidê. Ji xeynî vana ne lazim e tu fitra kesî dî bidê. Mesela xweha te feqîr bê, birayê te feqîr bê, amê te, metka te, xaltîka te, wextê feqîr jî bin, tu ne mecbûrî fitra wa bidê. Lê fitra xwe û ya zarokê xwe û ya pîreka xwe û wextê diya te û bavê te îmkana wa nebê û li ba te bin, gereke tu fitra wa bidê, evana li te çi ne, evana li te ferz in, got fitra wa bidê. Je gelek dibêjin dibê ma seyda em fitrê xweş kin, em xweş nekin. Berê xelkê kîsê xwe genim tanî dihate ba mela digot seyda ka bi xêra xwe fitrê em xweş ka. Mela mesela di nava wî kîsî de komik çê dikirin, mesela tu û xanima xwe û pênc zarokê te hene, te digot ev fitra serê min, wilo dijwê kom, ev fitra ya pîreka min, ev ya keçika min, ev ya keçika minî dî, ev ya kurkê min, te çi dikir ew komik te niyeta xwe li wa tanî. Li gorî mezhebê Şafiî gereke tu niyeta xwe li fitra bênê. Îca li wê de niyeta xwe li wî kîsî tanî û dû re çi dikir li feqîra bela dikir. Vêga jî wextê ku mesela tu bêjê wela ez ê fitra xwe dim, gereke tu niyetê li wê fitrê bênê. Wextê mesela genim bê, tê bê wela mesela ew ji bedêla min de, ji bedêla pîreka min de, ji bedêla kurkê min de, ji bedêla keçika min de, em ev fitra serê min e sala îsal. Yanî ev fitra, fitra serê min e, ev ya serê pîreka min e, ev ya keçika min e, gereke tu niyetê lê bênê. Wêya mesela diyelim kî tê fitrê xwe pere dê, tê 130 milyonî dê vî alî tê bê fitra serê min. Tê 130 tê bê ya pîreka min. Tê 130 dê tê bê ya keçika min. 130 tê xê ser hevdî de wextê got tu wa perê fitra veqetênê û tu niyeta xwe li wa bênê, wextê ku te da feqîrekî ne lazim e ku tu jê re bê wela ev fitra serê min e. Ema wextê ku te niyet lê neanîbê û te feqîrek dît, te ji nav perê xwe pere derxistin, gerek e tu bê wela ev fitra serê min e, hej te re ev fitrê min in, ew jî çi bike qebûl bike. Bêje ew xweşkirin jî ew e yanî. Yoxsa gotibêjê wela mesela xweşkirin çê nebe çê nabê, di wir de xweşkirin çi ye niyet e ji bo ku xelkê nizanîbû niyeta xwe lê bênê, çi dikirin, dibakirine mela, digot da fitra me saxlem bê, çi dikirin fitra xwe xweş dikirin. Yanî xweşkirin çi ye? Xweşkirin niyet e. Vêje ji ber wilo gelê misilmana, însanê misilman gereke temayiyê ji heyata xwe bavêjê, gereke comerdiyê bike, gereke hiş xwe bike. Hiş xwe kirin ne ew e ku tu sadece cil û bergê xwe xweşik bike. Hijêkirin ew e ku tu ji xwe re rêkê ji axretê re çêkê, tu ji xwe re ji cenetê re rêkê çêkê. Ê madem kî ev firset hatiye devê dêriyê te, nebê wela ez ê kîjan erzan bê ez ê wê ji xwe re zend dikim. Bê kîjan ji te re qenc e wê bike. Kîjan ji te re xêr e wê bike. Bi kîjanî qelbê te mutmeîn dibê wêna bike. Û meseleke dî jî, mesela li gorî mezhebê Şafiî got fitra xwe ji bajarekî bişênê bajarekî dî ne caîz e. Gerek e tu bidê ê mehela xwe, ê der û dora xwe, bajarê xwe, tu fitra xwe bidê der û dora xwe. Ancak mazeret çi ye? Em bêjin tu li yurt dişî veya mesela tu li bajarekî, tu di apartmanekê de yî, tu kesekî nas nakê, der û dora xwe tu nas nakê, wextê ku îmkana belakirinê nebê, Dikarê bişênê welatê xwe, memleketê xwe, bajarê xwe, lê wextê ku tu ê der û dora xwe nas bikê û feqîr der û dora te hebin, gerek ke tu fitra xwe li wê dê bela kê. Ema mesela diyelim birayê te hate mala te, ew li welatekî dî ye, tu li welatekî dî, hate mêvandariya te di meha Remezanê de, wî çaxî dikarê mesela fitra xwe li wê dê bidiyê de. Ema wextê ku der û dorê te feqîr hebin, tu ji wî bajarî bişênê bajarekî dî, di mezhebê Şafiî de ê ku Şafiî bê, çê nabê. Ema wextê ku tu niyeta xwe li gorî Henîfiya bênê, tu ji bajarekî karê bişênê bajarekî dî, wî çaxî çê dibê, ema li gorî mezhebê Şafiî çê nabê. Ê ku bê ez ê li gora Şafiî dim, gerek e li der û dora xwe bela bike. Ê ku bê wela ez ê li gorî Henîfî dim, karê bişênê bajarekî dî jî. Ema ya en xêr ew e ku însan li der û dora xwe bela bike. Çunku feqîrê der û dora te çavê wa li te ya. Wextê ku tu xêrê li wan nekê, ew însan wê çavê wa kevê te jî, wê kevê malê te jî, tê mêzênê ku çav te ketin. Ji ber wilo însanê misilman gereke pêşî der û dora xwe têr bike, de ew însan xerabiyê bi te nekin, nebaşiyê bi te nekin, çunku wextê tu xêr û xêrata li der û dora xwe neke, ê der û dora te wê çikin, wê ji te aciz bin. Ji ber wilo însanê misilman gereke xêrê xwe jî li der û dora xwe bela bike. Wêje me got çi? Me got fitre Li gorî mezhebê Şafiî du kîlo û 400 gram e û li gorî Henîfiya jî îsal 130 milyon e. En kêmê wê hevqas e. Ema weke me gotî dikare zêdetir jî bidê, tu du sedî jî bidê, pênc sedî jî bidê, milyarekê bidê. Û di vê mehê de meha xêra ye, meha comerdiyê ye, gerek e însanê misilman temayiyê ji qelbê xwe bavêjê û riya Xwedê bi xweşikatî bimeşênê, wextê ku wilo bike wê li her du dinya jî wê mesûd bê. Vêje Xwedê Ezze we Celle vê temayiyê ji qelbê me derxê. Xwedê Teala qelbê me zengîn bike. Xwedê Ezze we Celle comerdiyê bixe nesîbê me. Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Hefza me ji agirê cehnemê bike. Xwedê Ezze we Celle li me û dê û bavê me û zarokê me û eqrebayê me û li cîranê me were rehmê. Xwedê Ezze we Celle me tev de ef û mexfîret bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.